Dayik Fransız, bav Fransız, bes mîna min û te Kurdî diaxife û stranên Kurdî dibêje. Strana yekemîn ku min guhdar kir Ay Dilbere bû. Ay Dilbere dem gulistan. Li kê guhdarî dike bêtir dengê kê xweş te çi? Zêdetir ji bo min dengê Şakiro. Ev der ava spî ye ku dibêjin serê avê. Îro min êdî bi mala xezalê min bar kir çû zozana. Ez benî rêz û silav di bernamekî Mehdî Mêvane de dîsa bi kêfxweşiyekî û enerjiyekî berz ez dîsa li pêşberî we me. Niha hindek mirov hene, hindek însan hene tu ji wan dipirsî hûn Kurdî dizanin dibêjin na wallah em fêm dikin bes em neşên biaxivin. Em neşên biştexilin. Hindek ya jî dipirsî tu Kurdî dizanî dibê wallah bavê min Kurd bû lê gelo tu çûyî. Lê hindek jî hene ne bavê wan Kurd e û ne jî dayika wan Kurd e dîsa Kurdî hîn bûne elimî ne fêrî bûne û her wisa stranên Kurdî dibêjin ez behsa wê dikim ew jî cihê xwe de dikene Eleanor Fournier Eleanor Fournier. Fournier. Merhaba. Ew Fransız e û dayik Fransız, bav Fransız. Bes mîna min û te Kurdî diaxife û stranên Kurdî dibêje. Ez û wê ji bajarê Mêrdînê re em mêvan in. Hello li ser çava. Keyfa te çawa ye? Siheta te çawa ye? Kêfa min pir baş e, gelek spas. Ez pir kêfxweş bûm ji bo ji ber ku ez hatime vê derê. Mêrdîn bajarekî gelek gelek rind e, xweşik e. Pir komîk e ya. Heyfa xwe distînim ji te. Enor, bêguman Kurd gelek ji te hez dikin. Tu jî ji Kurda hez dikî xasî ku Kurd ji te hez dikin tu jî ji Kurda hez dikî yani. Erê erê tabii. Wallah. Pir wallah. Bije wallah, billah, Wallah, tallah. billah. Vay babo. Tizbiya wî kêm e, tizbiya wê kêm e. Serçava ev e jî enstrûmana ku tu nahêlî kesek destê xwe bidî na divê ku tu bigirî îlla. Erê. Ji bo min mina dergûş e. Navê wê çi bû navê enstrûmana te? Navê wê Hurdy Gurdy. Hurdy, Hurdy Gurdy, Hurdy Kurdî, Hurdy Kurdî temam me zanî. Fransa? Fransa durum pir xirab e. Xirab e? Bi taybetî xirab e. Her cih girtiye ne mîna li vir e. Her cih girtiye. Karantina heye. Te evî qelebalixiyê dî, evî îzdîhamê dî keyfa te hate cî ne? Erê. Tê piştê piştê mehan cara ewle tê li ciyekê rûnê, li kafekê rûnê ne? Erê. Walla ji bo ke Ev pênc şeş meh ez min nêrûn nêrûniştî li di kafeyê. Li kafekê rûneniştî yanî. Na. Mêrdîn çawa ye? Te çawa dît bajarê Mêrdînê? Xweş e? Bajarê Mêrdînê Korona gelek tune li xweş e. vê derê ne? Erê belkî heye ama em Em nabînin. Em nabînin. Çi girîng e ji bo însan? Ji bo însan giring e Exlaq. Tabiat. Çawa dibêje can can. Çawa dibêje bi kurdî ruh rih. Rih rih. Rih giring e. Ne wisa? Rih e. Mirov li bajarê Mêrdînê gelek diweste. Çûne hatine bi rastî jî zehmet e. Herî zêde çi bala te kêşa li Mêrdînê? Xaniyên dîrokî. Erê. Her tişt pir pir kevn e, pir dîrokî ye. Bala min kişand pir kêfa min tê. Te derdorê Mêrdînê dîtiye, navçeyan te dîtiye yan na? Ez ez çûm ez mam bajarê Koserê. Bajarê Koserê. Xweş bû yan na? Erê. Îja me herin taşteyekî Mêrdînê bixwin bi hev re û geriyana me nû dest pê dike. Lê awha quflekî bê enstrûman em tiştekî bêjin yan na? Ay Dîlberê em bêjin yan na? Tamam. Yek, du, sê. Li baxê min bû zivistan Hay dilberê dem gulistan Li baxê min bû zivistan Hay dilberê dem gulistan Hay dilberê dem gulistan Çilmisi gul bax û bostan Weran ezim malêm xirab Hay dilberê qey me nalê Feqiyê teyran êdî kale Nexweşekî pir bê hale. Bravo Eleonora. Bravo. Ho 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 ho. Ya ya dibê aferin jê re. Çi dibêjî? Dibê aferin jê re. Dibê qurbana wî dibê. Allah ya. Tu her bijî yadê. Tu her bijî. Herin. De baş e em çûne taştê. Ser sera ser çava qurban. Yallah. Çawa ye? Bi dilê te yan na? Dîrok heye, xweşbûnî heye, geştiyar hene, gelek qelebalix hene. Elenor sürprizek min bo te heye. Lê binêre li aliyekî, li aliyekî deşta Mezopotamyayê hemû bi bedewbûna xwe xuya ye. Li aliyekî dîroka bajarê Mêrdînê kenîse ne dêrin û bi rastî jî xweş e ne? Mirov yanî wek efsûnekî ye bajarê Mêrdînê. Navê te em bijin Eleanor e, dinivîser kes bê Eleanora, Eleanor, Eleanor. Lê rastiya wî çi ye? Eleonor. Eleonor. Kurd dikarin bêjin yani. Eleonor. Paşnav? Furnio. Furnio. Yani Tirkekî nikare wiha bêje ne? Türk nikare bi vê hawa bêje telefon. Türk nikare bêje. Bes Kurd dikare bêje. Qirk zêde. Tu ser çava hatî. Ev e çend sal tu di nav piyasa Kurda dayî. Kurd te nas kirin. Kurdekî ku Kurd nebe Stranên kurdî bêje û hendek bi kurdî bizan be kurd wî datînin ser serê xwe gelek jî hez dikin. Gelek hez dikim. Îja li vî bajarê xweşik em rûniştine sifra me xweş e keyfa me xweş e. Em te nas bikin hindekî xelk dixwazin ku te nas bikin. Bi çi awê em te nas bikin? Ez xelkê Fransî me. Di bajarê Bordeaux. Tu dizanî Bordeaux? Eh, gelek baş. Gelek bajarekî gelek baş e. Mîna mîna Mêrdînê. Ez hatim Parîsê, min ji Parîsê hez nekir, bes Bordeaux dibêjin xweş e, bes min nedîtiye ne. Erê. Ez kengî hatime dünyayê di sala Tu dikarî nebêjî jî. Ji ber ku emrê xwe de. Na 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 problem tune, pirsgirêk tune ji bo ji bo min. Di sala yek hezar û Wek yek 1900 1900 1900 heştan heştê heştê 87 87 Erê. Hezar û bi sezê tercüme kir 1987 li Fransayê hatî dinê. Eleanor gelek wiha bi Kurdî strana dibêje, basa Kurda dike, stranên Kurdî dibêje. Bi zimanê Kurdî baş hîn bûye. Gelo bavê wê bavê wê Fransa diya wê Kurd e an na? Yanî sergêjiyek wisa jî heye. Ne dê ne jî bav. Kurd nînin. Kurd nînin. Fransız in. Erê. Aha, îja em wane ser çîroka te. Te Kurda di xewna xwe de dît ev mesela te Kurda çawa çi? Ez ez di xewna xwe de dît. Min min di xewna xewna çawa dibêje? Xewna xwe de. Ha, min di xewna xwe de dît. Kurda. Na na na. Ez deh sal berê di sala 2010an de hatime Stenbolê ji bo ji bo hînbûna Min bi zimanê tirkî dest pê kir bi rastî. Belê. Ji bo ji bo hînbûna muzîka Anatoliyayê, muzîka zimanê tirkî. Paşê li vir ez çûm konservatuarê İTÜ Üniversiteyê zanîngehê. Min hevalên Kurd nas kir. Hevalên min heye niha li vir dijî li Mêrdînê bi em bi hev re me bi hev re komeyek ava kir bi navê Esman. Aha. Erê. Wisa wisa dest pê kir muzîka Kurdî. Te hevalê Kurd nas kir di konservatuarê de wisa dest bi Kurdî kir. Ev e çend sal e tu Kurdî hîn dibî dielimî? Hewl didim hînbûna belê pir zehmet e ji ber ku ez Li Stenbolê şeş salan man, lê belê pênc salan berê ez hatime ez vegeriyam Fransayê welatê xwe. Li vir ez nikarim pratîk bikim, zêde pratîk nakim. Li vir jî zêde pratîk nakim ji ber ku her mirov bi tirkî diaxive. Ez zimanê Tirkî bi mirov Kurdan hîn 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 bûm. Eva gelek xweş bû. Kevirekî gelek mezin avête Kurda. Kevirekî avêt. Yani got heşê xwe bide ser xwe ez ji hevalê min ê Kurd Tirkî li ber min hîn dikin ne Kurdî. Destpêkê strana ewil ku te guhdarî kir keyfa te jê re hat û te mêla xwe da ser stranê Kurdî kîja bû, kîja hunermend bû? Strana yekemîn? E. Ez bawerî dikim ku Ay Dilbere bû. Ez bawer dikim ku strana yekemîn ku min guhdar kir Ay Dilbere bû. Ay Dilbere. Erê. Qemenale. Feqê Teyran pir pir Pese. Pese. Eleanor ka firakîl çay de bila hinek dengê te jî serê sibê zûye li bajarê Mêrdînê. Her kes meraq dike dibêje Eleanora di destpêkê de di vê programê de kîja stranê ji me re bêje. Kîja stran heye? Em strana Şikrayê bêjin. Te re ket me belayê. Erê erê. Yani min qet nedît kesek bê îman min hatê like çawa dibêjim bê Ez ê çawa şîrove kim yanî? Duwarê hesta dema tu stranên Tirkî dibêjî keklik gibi kanadımı sözmedim. Ev e hestekî ye. Bes dilê rihê kîja zêde dilê te xweş dike. Yanî tu kîjan li kîjan zimanê zêde hakimî di gotina stranan de Tirkî an Kurdî? Ez bawer dikim ku gava gava ku ez bi Kurdî dibêjim ez zêdetir his his dikim. Zêde his dikî. Erê. Di Bakur de herî zêde tu ji kîja bajarê hez dikî? Li Bakurê ez herî zêde bajarê Dêrsimê pir pir hez kir. Ji bajarê Mêrdînê, Bazîd. Bazîd xweş bû. Wan, Erdîş. Bidlîs? Bitlis na. Min hez hez nekir bibore bibore. Bajarê min e babo. Bibore. Te dilê min. Ev program li vir xelas. Pêra çênake. Te çima ji Bidlîsê hez nekir? Ji ber ku gava ku ez çûm Bitlîsê Tu tenê keç keç tu hemû bû yani. mirov çawa dibêje tuhaf biyan biyanê like ha pir xerîb dinêre. Got eva kî ye ji ku hatiye? Nizanim yani pir dilovan nehatiye ji bo yani. İşte şerm kirine, fedî kirine yani. Belki. Ne ji ber tiştekî ye. Lê belê Hemşeriyê min gelek lê belê şêrîn li e. hemû Kurdistanê ez ez Difikirim ku mirov pir germ e, pir dilovan e. Bi tenê li Bitlêsê tune. Ho. Wahê. Emrê min ê tu şerîka Mala min ê ruhê min tu şerîka Emrê min ê tu şerîka Mala min ê rihê min bi şev roj ez xew nakim qeymîş nakim te şiyar bikim ji eyb û şerman. Ez dê nakim rihê min Qeymiş nakim Têşî yar bikim ji eyb û şerman Ez dê nakim rihê min. Sebra min be tenaye Şirine nagihaye Sebra min be tenaye Şirine nagihaye Tez kuştim tez helandim Tez berdame dünyaye Tez berdame dünyaye Axuyeman şekiraye Rê dûre xaber naye Çavê min dirê damaye Axuyeman şekiraye. Nazê kula ve giranê Tu bi derdê dilan zanî Nazê kula ve giranê Tu bi derdê dilan zanî Agir berda ve canê Hincê tu nayê rayê Hincê tu nayê rayê Axuyeman şikirayê Bê dûre xeber nayê Çavê min derê damayê Axuyeman şikirayê. Bûm nexweşek bi derman Ji derdek tek ramûsan Bûm nexweşek bi derman Ji derdek tek ramûsan Ne dê wek te bêîman. Tere ketime belayê Tere ketime belayê Axuyeman şikirayê Lê dûre xaber nayê Çavê min derê dimayê Axuyeman şikirayê Axuyeman şikirayê Lê dûre xaber nayê Çavê min derê dimayê Axuyeman şikirayê. Berê me li Nisêbînê ye. Li hember Qamişlo. Wow. Te li ser Qamişlo hinek tişta jî gotibûne. Qamişlo bajarê evînê Hember Qamişlo ye. Erê. Dengbêjên guhdarî dikê dengbêjên Kurdî. Tirkî guhdarî dikê bêtir dengê kê xweş te ji te. Zêdetir ji bo min dengê şak Şakiro pir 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 baş e. Şakiro. Ba. Pir hez dikim. Zêde ji kîja strana Şakiro hez dikî? Pir stran hez dikim. Ez kekê hez dikim pir hez dikim. Kela xwe nûsê? Wele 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 wele. Can bira can ê. Bira min guhdar dikin. Ama pişte Şakiro tê jî bêjin. Aha. Wele wele. Can bira can. Wele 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 wele. Hey. Ay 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 ay. Şevqayê kela xenisê li nixisayê li bin gulê ji xwe re ça bi çaloyo. Ay saet xweş. Ranirayê bin barikayê xwe bi sarê derê mala efendim bin ceyalê. Destê Kekê digirt kelemçe dikirin dane pêşa cotê cendir mesin gulyan yo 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 yo. Way sahada te xweş. Spas. Eva tu zanî ser kî gotiye ev stran? Erê. Ser serhildana Şêx Seîd e yani Evet, eva. dizanim. Yet kul û kezerê me. Wallahi saeta te xweş. Bi rastî jî ya Xwedê dibe mirov şerm bike yani. Strana Şakiro kekê Xiyasedîn alê min herin çaw saeta te xweş be. Spas. Elenora ez bawerim niha di dilê hemî Kurda de te textekî ji xwe re çêkiriye na. Kurd hemî ji te gelek hez dikin yani. Spas dikim. Çi dibêjin dema te dibînin mesela sûkê, çarşiyê, kolanê dibînin. Aa Elenora çi dibêjin ji te re yani bertek çawan in hember te re? Ji çiyê te zêde hez dikin yani zêde Ji ber ku ez biyanî me ez hatime ji xelkê dinê û ez bi Kurdî stran dibêjim. Ez bawer dikim ku ji bo mirov ew tiştekî pîroz e. Pîroz e û vê ziman hedî hedî wenda dibe. Asimile dibe. Asimile dibe. Ji ber vê yekê pir pir giring e ku mirov hewl bidim hewl bide tiştekî bike ji bo vê vê çand û vê ziman. Ez hewl didim tiştekî bikim. Û ez dixwazim ku xelkê Kurdan bidin değer çawa dibêje bi Kurdî xwedî derkeve. Divê ku xwedî derkevin yani. Ha divê ku xwedî derkevin. Divê ku xwedî derkevin. Hay saat xweş çêbû. Me tam da tam da lê çêbû yani wa bi zehmetî. Bibore zimanê min ne pir baş e. Zimanê te gelek baş e. Elen Roj tu stranên Tirkî jî dibêjî wekê ku min got. Cumhurê te heyranê te Tirk hene yan Kurd bêtir ji te hez dikin? Ez bawer dikim ya heyranê min Tirk hene ama lê belê ez bawer dikim ku zêde Tirk Kurd hene. Zêdetir Kurd in yani. Ew kesê ku bi Tirkî li te guhdarî dikin jî bê yani bijim 100% ew jî Kurd in yani Kurdê ku asîmîle bûne yani. Yani xwîna wan Kurd e lê belê Tirkî diaxivin yani. Saet xweş. Hele wala tu poşmanî ku te Kurda nas kir? Tu pîşmanî yan? Ez vê Pirsak enteresan bû ne? Vê vê pirsa Bersiv nadim. Ez ji bo vê pirs bersiv nadim. Joker. Joker. Niha tu poşmanî ne poşmanî ew ji me re bêje. Ey yan na. Ez nixwazim bersiv bidim. Demek ki erê tu poşman. Tu poşman. Na na ez ne poşmanim. Wala min gelek ji te hez dike, keçikê min guhdarî dikir yanî vîdeoyên te tiştekî ecêb e yanî erê wala. Qurban Xwedê kurekî bide te kur kur. Zarokekî kurî bide te kur. Te fehm kir? Got çi? Çima kur? Aha. De je were vê safî kir. Tu zanî em çûne ku derê? Em çûne Em eve Nisêbînê, eve Nisêbîne. Ji niha diçin em diçin geliyê Bagokê, çiyayê Bagok. Li wê derê çemê Mûnis Mûnisra heye. Ji re dibên ava spî serê avê. Sirûşta xweş em bi hev re temaşe kin. Tu heyî yan na? Tamam. Bimeşin. Allah. Wey saat xweş. Saet xweş. Ev sürprizekî baş bû ji bo te ne? Ez ji pir hez dikim vê enstrümanê. Te bi kemençê re jî lê xist yanî me. Ê bişine. Ew jî kemençê ye. Yanî heman deng dengê wan jî gelek gelek dişibe. Dişibe dişibe. Dişibe hev, dişibe gelek dişibe hev. Yanî famîlyayekî ye mirov bê qey famîlyayekî ye. Elenûr hema çawa wa dît heyecan hatê kelecan hatê got wela divê ku em ber hev lêxin yanî. Tu kêfxweş bû ne bi dîtina wan? Tu nas dikî Elenûra yan na? Kîjan? Xelkê Batmanê ye wey. Ev Omerî ye wey. Omeriya. Walla Omeriya. Ev Fransız e tu zanî yan na? Na, ev Fransız. Xelkê Omeriya ji Çalê ye Çalê. Ev der ava spî ye ku dibêjin serê avê çemê çemê Wîlsra dibêjin. Çemê Wîlsra di nav stranên Miradê Kinêz de jî gelek behsa wê tê kirin. Ciyekî seyrangehekî yê welatê me ye. Yanî ku bû havîn li beriya Mêrdînê li Nisêbînê li Qamişlo der belkî 50 pile germayî çêdibe. Bes werî li vê derê deh pile xweştir e. Ez û Elenora em mêvanê malbata Delal in. Kekê Şirîn dostekî min e. Gelekî min xêr hatin ser çavê me ser serê me hatin. Gelekî min kêfxweş bûn. Mala te em jî dîtina te kêfxweş bûn. Di wextekî nêz de jî hûn hatin. Em zû de li hêviya we bûn bi rastî. Em dîtina te gelekî kêfxweş bûm. Elenora? Elenora jî zû de ez lê dinarim bi rastî. Hîn vîdeo klîba wê berî bi deh sala derketibû. Kîja strana wê te Strana wê zehf niha nema tê bîra min a Xezalê niha gelekî ez hez dikim. Xezal Xezal. A Xezal Xezal. Ew strana wê gelekî xweş e. Te maşallah tu ciwanî jî lê eve zarokê te ne ne? E xulamê we bê. Serçavê me ve birayê te ye. Ev birê min î mezin e Evselam e. Keke Evselam tu çawa yî? Tizbiya te ji xwe xweş e maşallah. Ez benî mîna axayê heft bi dar rûniştiye li serê ewkê. Tu jî birayê keke Şirînî. Ez kekê wî birayê birakî birayê wî mezin e. Îro we Fransizekî li vê derê dît ku stranê Kurdî dibêje, Kurmancî dibêje. Em gelkî pê xweş bûn. Ê me mal malxirabiya me ye, dibe çi malneketiya me yanî xwelîseriya me ye. Em êdî ciwanê me Kurmancî xeber nadin, Kurdî xeber nadin. Bes yekê Fransiz, hunermendekî Fransiz hatiye li vê derê bi zimanê me. Em kêfxweş in pê re. Duyxuyekî çawa bû, hesekî çawa bû bira? Îro însanê yabancî xwe tê bi zimanê me diaxifê, em gelkî pê kêfxweş dibin. We jê hez kir ne? Bû yek ji malê yanî. Yanî ji malê ye. Tu bûyê malê. Ji malê ye, ji Omeriya ye. Yanî tu bû ê vê malê yanî, dibe ê me ye, ê me. Ew ji ê me ye, ji Omeriya ye û ji paytexta Çalê ye. Wey ser çavê min, ser serê min. Kî ne em nas bikin, xwişkê xwe jî nas bikin. Hevjîna te ne? Ev jî, ev jî, ev jî pîreka min e. Wey ser çavê min, gelek memnûn. Tu çawa yî, tu baş î? Diya Egîtî tu. Ser her du çavê min. Xwişka min tu programa me gelek temaşe dikî bawer kî yane. Ka mîkrofonê bigire, bigire tu. Gelkî bi xêr hatin, ser sera, ser çavan hatin. Mehdî mêvana gelek temaşe kir. Erê wala gelkî. Çawa ye bi dilê te ye? Gelkî, gelkî. Tu xwedê xweş e? Wala gelkî xweş e. A gelek zêde. Ku te jê hez kir kîja bû? Azad Bedran. Azad Bedran. Ez gelekî li wê dinarim. Azad Bedran. Gelkî gelkî. Dengê xweş e ne? Ev e jî keşka te ye. Ev jî qîzka min e Berîtan e. Merheba Berîtan maşallah. Xwedê ji te re xweyî bike. Û Ferhad e. Ew jî yê te ye. Berxwedan maşallah. Berxwedan e û egît e û navê çiqa xweşik e. Sera ser çavan Hez kir jî ne? Gelkî bi hez kir. Dengî wî ne xweş e. Gelkî xweş e. Xweş e. Dengê wê jî xweş e û enstrumana wê jî. Elenora xelk gelek vê meraq dike dibê ev enstrumana destê Elenora yêt Fransa ye, yêt Ewropa ye, yêt Rojhilata Navîn ye. Yêt Ewropa ye. Hemî li Ewropa ev tê bikaranîn. Pir kevn e, hezar hezar sal e. Hezar salî ye. Hezar sal e. Yanî kal û bavên we evî bikaranîne. Te ji ku derê dît? Yanî çima meraqa te ji vê enstrûmanê re çêbû? Rojek min min dît li ser di bernameyê de min dît. Erê. Kava ku ez 20 sal bûm min şey dilê min ketiye ji bo vê enstrûmanê. Ez min dixwest. Zehmet e yanî lêxistina wî gelek zehmet e yan na? Na ji bo min ji ber ku ez piyano lê dixim ne zehmet e. Ji min a heman tişt e yanî. Ji vê malbata hêjayê şêrîn re em xezal xezal bêjin yan na? Ji te xwestin. Tamam. Çepkekî ji bo Elenore. Hop hop hop. Darê bihiştira bibim cem aşiq û cem xwezan oy oy cefayê Gelê gundiyan û cîranan ma hûn qey nizanin Rokê xezala me sor bû neşk û tomatê lo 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 Ramûsanan oy Xezala me xêdiye Gelê gundiyan û cîranan Weze nizanim çi baba qiza seba çi hoy hoy nay ray Tevek! Xezal Biyanê oy xezal Xerîbê zorê oy cefa Belê merê xerîb lê welatê xerîb lê kor xezal. Elenora mala te ava. Înşallah bi xêra wê nake miletê me yê ku asîmîle jî bûye belkî piçikî bêvila wa jî bişewitê ji niha û pê ve înşallah bi kurmancî biştexile. Hey saet xweş. Ev jî ji bo gotina te. Ez gelek spas dikim. Em hatin dawiya vê programê jî. Rojek çawa bû ji bo te? Rojek çawa te derbas kir li Mêrdînê? Gelek gelek Bo te xweş bû yan cuda bû hindekî? Pir kêfxweş bûm ji ber ku ez hatime vê derê. Ji ber ku ez hatime berê ez hatime Mêrdînê di nava Mêrdîn Hesanê ema vê derê ez qet min qet nedît yani yekemîn car ez hatime vê derê. Ava spî jî te dît, serê avê jî te dît. Te vê malbatê jî nas kir û te van muzîsyenên me yên herêmî jî nas kir. Saeta we jî xweş. Çawa ye? Gelek xweş e ne dengê wan? Gelek xweş e. Li ser navê we Kerîm. Kerîm. Kerîm spas û malbata hêja gelek gelek spas. Fînalek xweş bû. Ji bo me jî bû surprîzekî baş. Eleonora em dîsa spasiya xwe li ser navê War TV û li ser navê programa xwe Mehdî Mêvanê jî ji cenabê te re dikim. Programekî zor cuda bû, gelek xweş bû. Û em hatin dawiya vê programê jî temaşevan ezîz. Bi vî hawayê em bêjin xatirê we. Lê bawerke vê malbatê daxwazek dî jî ji Elenor heye. Di stranekî dawî de jî dê. Şêrîna min were ba min ji me re bêje yê Çiyar Farqînî rehma Xwedê li Şêrîna min dê ji me re bêje em wisa bêjin bi xatirê we. Spas ji bo her kesê û spas ji bo we bînerê me bûn di programek xelekekî din de dîsa bi kêfxweşiyekî enerjiyekî berz ez ê dîsa li pêşberê we bim bi mêvaneka cuda yan jî mêvanekî cuda her şad û bextewar bin niha bi xatirê we lê di dawî de Şêrîna min were ba min ji Eleanor Furnîx. Fermo. Piştî ez mirim tu qet nekêşina min. Çavreşa min, çarênê Çavreşa min nav û cergem te bixwîne Sebeba min ev dila bo te evîne Her tim bi hawar û axin û gazîne Şêrîna min were ba min Şêrîna min ez bi halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min. Piştî ez mirim tu qet nekêşina min. Şîrîna min, çavreşa min. Delala min çiyerim bi te xewnaye Hêserên çavêm te xar dawêne naye Te min kir hat û dinek berdan dinyayê Şêrîna min were ba min Şêrîna min ez bi halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet nekêşina min. Her bijî.